Zebûra 18. Ya Xudan, qeyayê min, ez te hez dikim. Xudan e esasê min, binke û xilaskirê min. Xwedê min, sûra min. Ez xwe didime bin siya wî, ew e mertala min. Striyê pê xilas dibim û sitargeha min. Hewara xwe Xudanê xwe yê qedir tînim û ji destê neyara ez xilas dibim. Xumama mirinê dora min girt, lê yê di neheqiyê ez tirsandim. Zincîrê canmê li min waliyan û telekê di mirinê pêşiya min girtin. Tengasiya xwe da min gazî Xudan kir û hewar gaziya xwe Xwedê xwe danî. Ewî ji perestgeha xwe dengê min bihîst û hewar gaziya min gihîşte guhê wî. Hingê erd hejiya û lerizî. Hîmê çiya ji cî leqiyan û çûn hatin. Çimkî Xwedê hêrs ketibû. Ji pozê wî dû lê kişiya, ji devê wî agir derket. Kûrê tê gir ji wî barîn. Ezman tewan tew jor de hat, bi ninga de dû dûxan bû. Xêrûb siyar bû û ew firî. Ser baskê bê lez derbas bû. Tarîstan kir xara Orxan, avê tariyê û ewrê ezmên her çar aliya ve jê re bûn mal. Ji şewqa wî ew ewrêd wî bi teyrok û birûskê tagirî bela bûn çûn. Xudan ezmên da birq veda û yê jorin teng da bi teyrok û birûskê tagirî. Ewî nêtêd xwe şandin ew bela kirin, birûsk avîtin û ew tifûv kirin. Ji wê hilatina te ya Xudan, gava bayê hêrsa te rabû, binê ava hatin dîtinê û hîmê dinyayê hate kifşê. Ewî jor da dest avîte min û ez girtim. Ji nav gelek ava ez derxistim. Ez ji destê neyarê min e zor xilas kirim. Esa jî yê Davîd ne min ku ji min zortir bûn. Rojê tengasiyê de wana pêşiya min girt. Li belê Xudan bû piştovanê min. Ewî ez derxistime firêqetiyê û ez xilas kirim, çimkî ewî ez pegem kirim. Weke rastiya min Xudan da min, weke paqijiya destê min ez xelat kirim, çimkî riyêd Xudan min xay kirin û li ber Xwedê xwe nepakî nekir. Hemû temiyêd wî li ber min in û qanûnêd wî ji xwe dûr nexistin. Ez li ber wî bê leke me û hevza xwe ji neheqiyê dikim. Awa Xudan weke rastiya min dide min, weke wê paqijiya destê min ku ber çavê wî ye. Tu rema ra rem î, kamila ra kamil, paqija ra paqij î, neheqa ra weke neheqiya wan. Çimkî tu merivê xemgîn xilas dikî, li çavê li ser seriya direqisin nimiz dikî. Tu çira min vê dixî, Xudan, Xwedê min, tarîstaniya min ronayî dikî. Ez bi saya te hicûmî ser ordiyê dikim û pê Xwedê xwe ser sûra re derbas dibim. Riya Xwedê kamil e, gotinêd Xudan gul e nûr in. Ew mertal e bona hemûyêd ku xwe dane bin siya wî. Çimkî pêştirî Xudan kî ye Xwedê? Yan pêştirî Xwedê me kî ye piştovan? Ew Xwedê ye yê ku qewatê dide min û riya min kamil dike. Pêd min dike mîna pêdkarê xezala û min cihê min î bilind dide sekinandinê. Destê min hînî şerkirinê dike û zendêd min kevanê sifir hûr hûrî dike. Te mertala xwe ya azadiyê da min. Milê te yê rastê ez qewat kirim û şîrinaya rema te ez bilind kirim. Tu gavêd min bin min da fire dikî ku piyêd xwe da ez nelikumim. Ez ê pey neyarê xwe kevim û xwe ji wan re bigihînim. Venegerim heta koka wan bînim. Ez ê wana erdêxim û nikaribin ew rabin. Wê bikevine bin piyêt min. Tu qewatê bona şerkirinê didî min û ewêt ku ber min radibin dikî bin min. Revê dikî nav neyarêt min ku ez koka pey ketiyê xwe bînim. Wan kire hewar, hewarî nehat, hewara xwe Xudan danîn lê cab neda. Min ew hêran mîna toza li ber bê û mîna heriya kuçê wê de avîtin. Te ez şer dawêt cimatê xilas kirim û ez kirime serwêrê miletê xerîb. Ew miletê min nas nekirine, wan xulamtî min re kir. Bi guha wana ku bihîst, ewan gudariya li min kir. Xerîba li ber min xeta kir. Qudûm li çokê xerîba şikest. Cêxayî veşartî de ew lerizîn. Xudan sax e. Piştovanê min bimbarek e. Bira bilind be Xadê azadiya min. Ew Xadê ku heyfa min hildide. Mileta jî dike bin destê min. Ew min ji neyara xilas dike. Min ji yêt miqabilî min radibin bilindtir dike û ji destê merivêt neheq azad dike. Bona vê yekê, Xwedano, ez ê nav milete da pesnê te bidim. Eşqî navê te zebûra bistrêm. Xilaskirê Padişê mezin e, yê ku remê heta hetayê li bijartî xwe Dawid û ewletêt wî dike.